Didema qeza yan jî bûyereke de müdaxeleya pêşî zafkiringe gelo müdaxeleya pêşî lazim e ja çi û çawa bêkirin. Ev gelekî mühim û giring e lewra tiştek meriv êlî baldar be hene evana dikin ku ew însanê ku müdaxeleya pêşî lê têkirin bê çi qas rewşa wî ew ê baştir bike. Anahtar şişme kaynaklı da atıyor bu hava yolunu. Müdaxeleya ewl di dema qeza yan ji bûyerekê de gelekî giring e. Lê gelek kes hê jî nizanin müdaxeleya ewl çawa têkirin. Yabancı cisim. Gelo müdaxeleya ewl çi ye? Solunum ve dolaşım. Müdaxeleya ewl an go müdaxeleya destpêkê wexta ku birîndarek ancak nexweşek rewşa wî ji bo ku xerabtir nebe û ji bo rewşa wî baştir bibe müdaxeleya yekem e. İlk yardım müdahale peşi uzanın müdahaleye bê dermana insanı ku ev eğitim standı ben bir imkanı xwe û bi derfetê di destê wa da Pispor balê dikşênin sergiringiya müdaxeleya ewl. Bildireceğiz. Hala kendindeyse öksürtmesini sağlayacağız. Öksür diyoruz. Müdahaleya ewl çima giring e ji ber ku rewşa nexweş an ji birîndar xerabtir nebe divê müdahaleya yekem were kirîn. insanekî go qezakek werê serî wî ya da bi awakî dî nexweşîke tenduristî werê serî wî ku müdahale peşî bike ji bo ku insan jiyana xwe dewam bike zehf muhîm e heta ku ew insan bike xistaxanê. Divê herkes perwerdeya müdaxeleya ewl bistîne. Her daim nexweşxane nel cemmeye meriv li gunda be, meriv dever nabe, qezayek tê serê meriv, belayek tê serê meriv. Dibe herkes di aliyê tenduristiye ve bi rastî jî nemazê jî ji bo müdaxeleya ewlîn van agahiyên sereke zanibe. Perwerdeya vê mihov gerek her insan di jiyana xwe da vê perwerdê bibîne zehf muhîm û zehf lazim e. Pispor hişyar dikin û dibêjin. Lazım e kesên nezan müdaxeleya ewl nekin. Bahatina biharê re kesên li gundan diçin